Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 22 meha Recebê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi selatu weselam ku hîvdehê meha Adarê ya ji sala 2020 a roja sêşemê. Li gundê Xelîla piştî nimêja Eşayê li camiyê bi Mala Muslim û Mala Brahîm ê Mala Me'zû em vê dersa he dixwînin ji sûretê Nehl ayeta 73 heta ayeta 79. Lê belê ayeta beriya wê em dixwazin dîsa bi bîr bênin. Li gol lampa nav çavê min dê. Çavê min na berqî. Kes xuya na. Ben. Ayeta beriya wê Xwe Teala dibê Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ceale lekum min enfusikum ezwace. Xwe Teala ji we re ji nefsa we ji bedena we zewc çêkirina. Ji bavê me Adem Xwe Teala ji nefsa wî pîreka wî Hawa çêkir. Wî dî zuriyeta wî jî mesela Xwe Teala ji zilama kurika çêdikê, keçika çêdikê. Ava ew keçik ew dîsa ji tovê wî zilamî, ji ava wî zilamî Xwe Teala dixuliqênê. Û we ceale lekum min min ezwacikum benîna we hefedeten û Xwe Teala ji wan pîrekê we zaroka û neviya çêdikê. We rezeqekum mine't-teyyibatî û Xwe Teala ji tiştê paqij û xweşik Xwe Teala we riziq didê we tiştê paqij ne tiştê xebîs û tiştê çepelî. Piştî va qasa Efebilbatili yu'minûne Ma êdî baweriya xwe bi tiştê batil tênin, bi îlahê batil, bi Rabbê batil îman û baweriya xwe tênin. Baweriya xwe bi dînê batil tênin. Baweriya xwe bi qanûn û nîzam û sîstemê batil tênin. Baweriya xwe bi taxûta tênin. Baweriya xwe bi dînê xeyrê îslamê tênin. Ve bi ni'metillahî hum yekfurûn. Wî dî bi ni'metê Xwedê kafir dibin. Ni'meta Xweda got çi ye? Got Îslam e. Yanî ni'metê Xwedê zehf in. Ev ava ku em dibexwin jî ni'metekî Xweda ye. Ev telefona ku niha em pê dersa xwe dixwînin ew jî ni'metekî Xweda ye. Ev dest, ev çav, ev hemû jî ni'metê Xweda ne. Lê ni'meta Xwedê ya mezin çi ye? Got Îslam e. Dînê Xweda, qanûna Xwedê ye ku Xwedê Teala ji me re şandiye. Di ayetekê de me nabêje El yewm ekmeltu lekum dînekum. Îro min dînê we ji we re kemiland, timam kir. Wa etmemtu aleykum ni'metî. Û min ni'meta xwe li ser we timam kir. Ni'meta min çi yanî? Got Îslam e. Got qanûna Îslamê yanî Quran e. Wa razîtu lekumul îslame dînen. Û ez ji we re bi Îslamê qayîl dibim ku hûn ji xwe re bikine dîn. Yanî bi dînîtî ez Îslamê ji we qebûl dikim. Ez ti dînekî din ji xeyrî Îslamê ez qebûl nakim. Dîn çi ye dîn? Qanûn, nîzam, emir, nehî, serbestî, yasaqî, qedexe, helal, heram, vî tiştî bike, vî tiştî neke. Hema kî qanûn û nîzamekê çêkê, di wê qanûn û nîzamê de bê tiştî serbest, tiştî yasaq ew dînek e. Êdî navê wî çi dibê bila bibê. Ha Xwe Teala dibê bi Îslamê ez razî bûm ji we re bi dînîtî yanî ku Îslamê tenê û ji xwe re bikine qanûn û nîzam. Ji xwe di ayeteke dinê de dibêje, Inne dîne indallahi l-îslam. Muheqeq dînê meqbûl li ba Xuda îslam a. Yanî li cem Xuda dînekî bi tenê heye, îslam a. Du dîn, sê dîn, çar dîn, hezar dîn li ba Xwedê nînin. Dînekî bi tenê li ba Xuda heye, got îslam a. Yehûdîtî, Filehtî ne dînekî ku ji cem Xuda hatibê. Mecûsîtî, Êzîdîtî, Hîndûîzm, Konfûçyîzm, laîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm evane ne dînekî ku ji cem Xuda hatina. Dînekî tenê ji bavê me Adem û heta pêxemberê ewil bavê me Adem û pêxemberê dawî Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dînekî bi tenê hatiye. Li ba Xwedê yek dîn heye, dînê hemû pêxembera dînê Îslamê ye, Îslam hatiye. Yanî ji Îsa re filehtî nehatiye. Ji Hezretî Mûsa re dînê Yehûdîtiyê, dînê Cihûtiyê nehatiye. Ji hemûan re dînê Îslamê hatiye. Yanî filehtî ne navê dînê li ba Xuda ye. Yehûdîtî ne dînekî ku ji dem Xuda hatibê. Na, dînê hemûa Îslam e. Lê belê êdî di şerîeta her pêxemberî de êdî tiştine ku ji wan re Xwedê helal kiribû di ê dinê de heram kir, tiştine ku ji wî re heram kiribû jê dî re helal kirin esil Xuda ye yanî. Xwe Teala li her ummetekê, li her wextekî, li her zemanekî keyfa wî dixwaze, tiştina serbest dike, tiştina yasax dike. Ha êdî taniya tanî di vê Quranê de Êdî Xwe Teala bê çi helal kiriye, bê çi heram kiriye heta qiyametê wê ew bê. Careke din ji teref Xuda ve nayê guherandin, piştî vê kitabê li kitabeke dî nayê û piştî Pêxember Muhammed aleyhisselatu vesselam ti pêxemberekî dî nayê. Yaw dibê ma çawa Îslam tenê dîn e? Yaw li ba Xwedê Îslam dîn e, dînekî tenê heye ku li ba Xwedê Teala dînekî tenê heye ku Îslam e. Li ba te belkî hezarek dîn hebe. Tu li cem xwe belkî tu gelek dîna qebûl dikê ya Xuda qebûl nakê. Ha tu qebûl dikê. Tu demokrasiyê ji xwe re dînek qebûl dikê, filehtiyê dînek qebûl dikê, yehûdîtiyê tu dîn ji xwe re qebûl dikê ya Xuda qebûl nakê. Xwedê li ba xwe qebûl nake yanî nebêje dînê Xuda ye. Wextekî zemanê çi dikirin dibê dînê semawî. Yaw dînê semawî nînin yaw dînekî tenê heye ji ezmana hatiye. Dînekî ku ji cem Xuda ji ezman hatibê dînekî tenê heye ku Îslam e. Êdî Yehûdîtiyê jî Filehtiyê jî dibê ew jî dînekî ji cem Xuda hatiye û Îslam. Êdî zemanekî digot dînler arasî diyalog. Yanî dîn semawî dînler bila diyalogê bi hev re bikin. Yaw semawî dîn nîn dînekî tenê heye. Hûn Filehtiyê û Yehûdîtiyê jî hûn dikine dînekî ku ji cem Xuda hatibê. Ê ziddê hebin, bila were wilo bê. Yehûdîtî jî, filehtî jî dînekî ku ji cem Xuda hatiye. Ne û Îslam jî. Ya were wilo bê, ê çê nabê. Ya di dînê filehtiyê de dibê Îsa kurê Xuda ye. Ev filehê niha got dibê bi Încîlê leyîştine û Încîla orjînal ya ku Xwe Teala ji Hezretî Îsa re şiyandiye pê leyîştine. Di wir de dibê Innallaha salisu selase dibê Xuda sê heb e. Ji xwe dibê Allah jî û dibê Îsa jî kurê wî ew jî Xuda ye û Meryem diya Îsa dibê ew jî Xuda ye. Ya jî Cebraîl wî jî dikine Xuda. Ê sê Xudaya çêdikin. Ê Xwe Teala jî dibê Quranê dibê Leqed keferellezîne qalû innallaha huwe salisu selase. Awanê got dibê Xuda ji siya Ew jî ji nava sê heba yek e, ewane bûne kafir. Leqed kefere lezîne qalû innallah huwel mesîhu ibnu Meryem. Ewane got dê Mesîhê kurê Meryemê, Îsayê kurê Meryem Allah e, ewane bûne kafir. Xwe Teala wa kafir qebûl dike. Yehûdî dibê Uzeyr kurê Xuda ye, Fileh dibê Îsa kurê Xudê ye. Ewane dibine kafir. Ya wê çawa Xwe Teala Di dînê filehtiyê de wê bê Îsa kurê min e û peyra di dînê îslamê ê Quranê de bê Îsa ne kurê min e. Ê çilo çêbê? Xwe Teala dibê Allahu Ehad. Ez yekî bi tenê me û êdî dibê wela dînê filehtiyê de sê Xuda hene. Ya û çênabe ku ew dîn ji cem Xwedê bê. Dînekî tenê li ba Xuda heye. Hemû pêxember jî gotine Allahu Ehad, la îlahe îllallah, ji Allah pê ve ti îlah nîne. Ha êdî Di Încîlê de, di Tewratê de Xwe Teala dibê ku tişnin xwarineke ku li we helal kiribû li me heram kiriye. Yeke ku li me heram kiriye dibê ku li we helal kiribe. Ew çê dibê. Lê eqîde, bawerî, îlah, Reb, Îbadet, tiştê axiretî, evane hemû li ba hemû pêxembera yek in, guhertin di wa de nîne. Haydî û çawa hûn bi batilî, tişta batil, tişta xeyrî îslamê îmanê tênin û diçin bi nîmetê Xwedê yanî bi dînê Xwedê jî kafir dibin. Nîmeta Xwedê yanî îslama Xwedê înkar dikin. Qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê qebûl nakin. Êna xwe êdî çi dikin? Weyabudûne min dûnîllâhî Avana ji xeyrî Allah taet û îbadet dikin. Ji kê re? Ma ji hinek îlahne sixte re ku lâ yemlîku lehum rizqen mîne semawatî wel erdî şey'en ne ji ezmana û ne ji erdê rizqekî ji wa re bi dest nayêxin. Yanî ev îlahê sixte, avan Rebbê sixte, avan taxûta, avan serok û mezinê ku hûn wa dikine Rebbê xwe, hûn dikine îlahê xwe û hûn qanûn û nîzamê wan hûn qebûl dikin, hûn ji wan re taet û îbadet dikin. Yahu rizqê asîmana û rizqê erdê ne destê wa de ye ku bidine we û ji xwe wela yestetiûne û nikarin bikine bin kontrola xwe de jî. Yanî Xwe Teala vê dide îfadekirin. Yanî yekî ku nikaribe rizq bike bin destê xwe de, wî rizqî bike bin kontrola xwe de û ji wî rizqî bide we. Yekî ku bi kêrî wilo newê, bi kêrî îlahtiyê û rebbîtiyê jî nayê. Ne layiq e ku hûn ji wî re taet û îbadet bikin. Taet û îbadet heq e hûn ji kê re bikin? Ew ê ku rizqê asîmana û rizqê erdê di bin mulkiyeta wî de ya, di bin kontrola wî de ya û ew dide we. Vega ku Xwe Teala ji ezmana baranê nebarênê. Evan îlahê sixte van taxûta van serok û mezinê dinyayê karin baranê bibarênin ji însana re. Na. Piştî ku baran hat ku Xwedê Teala wê geyayî, wî taamî, wa fêkiya, wa dexla, wa hubûbata ku Xwedê şîn nekê, kî karê şîn bikê? Kes nikare. Evan îlahê sixta, evan Rebbê sixta, evan serok û mezinê dinyayê ku qanûn û nîzama çêdikin û dawa Rebbîtiyê dikin, dawa îlahtiyê dikin ma karin? Ev rizqê erdê û rizqê asîmana ma di bin mulkiyeta wa de, di bin kontrola wa de? Na. Ê wekî ku wilo ya, hûn çima diçin hûn ji xeyrî Allah hûn diçin ji wan re îbadet dikin? Ya wê kê bê ma me çira ji wan re îbadet dikin? Me ji serokê xwe re, me ji mezinê xwe re me îbadet nekiriye. Belê îbadet dikin. Îbadet çi ye? Ne ew e ku hene cem wa secde bibin. Îbadet ew e emr û fermanê wa ku ziddî emr û fermanê Xwedê ne, qanûn û nîzamê ku ew çêdikin ziddî qanûn û nîzama Xwedê Teala ye, ziddê şerîeta Xwedê ye. Qanûn û nîzamê wa de helalê Xwedê heram dikin û heramê Xwedê helal dikin. Ê wextê ku tu jî tu biya wa bikê, eva te wa kire Rebbê xwe, te kire îlahê xwe û te weke ku te ji wan re îbadet kir. Hûn diçin ji wan re îbadet dikin. Yanî îbadet ev e mane wê. Weke ku di sûretê Tewbe ayeta 31ê de Xwedê Teala behsa alimê Yehûdiya û Filaha dike. Dibê va Filaha û Yehûdiya Bismillahirrahmanirrahim Îttexezû ehbarehum ve ruhbanehum erbaben min dûnillahî wel-Mesîhe ibne Meryem we ma umîrû îlla liya'budû îlahen wahîden. Dibê va Filaha va Yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, rahibê xwe ji xêrî Allah ji xwe re kirine Reb û Mesîhê kurê Meryemê jî kirine Rebbê xwe. Hal û hal, Wa ma umîrû îlla liya'budû îlahen wahîden, emrê wa hatibû kirin ku îbadet ji yek îlahî re bikin. Yek îlahekî bi tenê îbadet û taet jê re bikin ku Allah a. Lê belê wa diçû îbadet ji gelek îlaha re dikin. Alimê xwe dikirine îlahê xwe û ji alimê xwe re îbadet dikirin. Xwe Teala di vê ayetê de wilo dibêje. Dibê va Filah û Yehûdiya alimê xwe kirine îlahê xwe, kirine Rebbê xwe û ji wan re îbadet kirin. Êdî Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam wextê ku vê ayetê ji Ediyê kurê Hatem re dixwênê, Ediyê kurê Hatem jî pêşîvanekî filaha bû, hatibû ji Şamê hatibû ba Pêxember ku êdî misliman bibe, îmanê bênê, îman anî jî. Êdî Pêxember wextê ku vê ayetê jê re dixwênê, dibê filah û Yehûdiya alimê xwe kirine îlahê xwe, kirine Rebbê xwe û ji wan re îbadet kirin. Îbadet ji îlahekî tenê re, ji Allah tenê re nekirin. Çûn ji gelek îlaha re îbadet kirin. Gelek. Alimê wa hebûn, alimê xwe kirine îlahê xwe û ji wan re îbadet kirin. Îdî Edî got ya Resûlê Xwedê, got me îbadet ji rahibê xwe re, ji alimê xwe re, ji keşayê xwe re got me îbadet nekiriya. Îdî Pêxember aleyhîsselatu weselam jê re îzah kir. Got ma wexta ku van îlahê we helalê Xwedê heram dikir, ma we qebûl nedikir, we biya wan nedikir, got belê me qebûl dikir. Helalê Xwedê heram dikir. Û heramê Xwedê jî li we helal dikir, ma we qebûl nedikir, got belê got me qebûl dikir. Hê got ev îbadet e. Ma îdî îbadet çi ye? Lê Elî, Edî çi fêm kir, Edî kurê Hatem, wî got qey îbadet ew e te herê cemê û tu xwe bitewênê jê ne herê secdê. Îdî filaha jî ji bo ku wilo nekiribû, îdî Edî jî digot me îbadetekî bi wî şeklî me nekiriya. Îdî pêxember jê re îzah kir ku îbadet îtaet e. Te emr û fermanê kê te li xwe qebûl kir, weke ku tu wî re îbadet dikê û tu wî dikê Rebbê xwe û îlahê xwe. Ha. Ê ê niha jî çi dikin? Evan dewletê dinyayê qanûn û nîzamê wa bi navê layîqliqê, komûnîzmê, sosyalîzmiyê, demokrasiyê qanûn û nîzama çê dikin. Hakimiyetê ji Xwedê disteynin, hakimiyê didine miletê xwe, hakimiyê didine serok û mezin û wekîlê xwe. Evan serokê wan, mezinê wan, wekîlê wana jî çi dikin? Qanûn û nîzama derdixin. Di wan qanûn û nîzamê ku ew çêdikin de helalê Xwedê heram dikin, heramê Xwedê helal dikin. Eva bi vê helalkirina heramiya û bi heramkirina helaliya jî xwe îlah qebûl dikin û Reb qebûl dikin. Wextê ku em jî qanûnê wan li xwe qebûl bikin weke ku em ji wan re taet û îbadet dikin. Ma Firewnê Misrê jî wilo digot, Firewnê Misrê digot çi? Digot, Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê vê îlahine we yî din hebin. Yanî îlahê we ez tenê mam. Digot, Ena rabbukumul a'la. Firewnê Misrê digot, Ez Rebbê we yî herî mezin im, herî bilind im. Eva ku Firewn digot ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Yanî niyeta wî çi bû? Bi çi xaye û meqsed û armancê digot? Yanî ez îlahê we me, yanî hûn ê biya emr û fermanê min bikin. Hûn ê qanûn û nîzamê min hûn ê ênne cih. Bê min çi emr û ferman li we kir, min çi li ser we serbest kir hûn ê ênne cih, min çi li ser we yasaq û qedexe kir hûn ê xwe jê dûr bikin. Yanî kî qanûnekê ziddê vê şerîeta Xwedê, qanûnekê ziddê vê Qur'ana Xwedê Teala, qanûnekê ziddê qanûnê Îslamê got derxê, Ew dibe Reb û Îlah û yê ku vê qanûn û nîzamê jî qebûl bike weke ku wî dike Reb û Îlahê xwe û jê re taat û îbadet dike. Haydî vanê ku qanûn û nîzama çêdikin, evan taxût a, evan îlahê sixte û ev Rebbê sixte a. Ya ma rizqê asîmana û erdê dikine bin milkê xwe de û kontrola xwe de. Karin baranê ji we re bibênin? No. Karin dexla we şîn bikin? Na. Xezîne erd û asîman e, welillahî xezaînus semawatî wel erzî. Xezînê erdê erd û asîman e destê Xwedê de ye. Ê wekî got destê wî de naxwe bê ku em ji wî tenê re îbadet bikin. Naxwe gelî însana, fela tazrîbû lillahîl emsala ji Xwedê re meseloka û çîroka nebêjin. Derb û mesela ji Xwedê re nebêjin. Yanî ê weke Xwedê çênekin. Fela tazrîbû lillahîl emsala. Yanî gon bê emê hineka kine mislê Xwedê, emê kine şirîkê Xwedê wilo çênekin. Înnallahe ya'lemu Xwedê Teala zanê ku ti kesî weke wî nîna we entum la ta'lemûn hûn vî tiştî nizanin. Yan jî emsal dibê ku yanî misla ji Xwedê re çênekin. Yanî hineka weke Xweda got bê wela ew jî weke Xwedê yetkiya wî heye û karê yasaya derxê hakimiyet heqê wî heye ku hakimiyetê bike û emr û ferman û qanûn û nîzama çêke kesî wilo ji Xwedê re çênekin. Yan jî mesel, çîroka ji Xwedê re neynin, meseloka ji Xwedê re neynin. Erê. Zaraballahu meselen ebden memlûken. Xwedê Teala mînaka Nimûna ebdekî tênê, ebdekî ku milkê hineka ye. Ebdê hineka ye, kolê hineka ye. Ew ebd la yeqdîru ala şeyin. Qewet û taqeta wî bi ti tiştî nakeve. Çima milkê wî nîne kî? Hane yekî ku kolê yekî be, mal û milkê wî nîne. Ji xweyê wî re, ji mezinê wî re ye. Ev şexsek heye ebdê hineka ye. Di destê wî de mal û milk nîne. Û men rezeqnahu minna rizqen hesenen û hineke din ku êdî ne ebdê kesî ne, a hurr in. Me rizqekî xweşik û spehî me daye da. Û fehuwe yunfiqu minhu sirren we cehren, ji wî rizqê mal û milk û sermaya û serweta ku me daye de bi dizî û eşkera xerc dike. Ji bo ku di bin kontrola wî de, di bin milkê wî de ye. Ha zilamekî hal e û yekî hal e. Yek heya tu mal û milkê wî nîna û ew bi xwe milkê hineka ye, kolê hineka ye. Û yek jî heya me rizqekî xweşik û spehî me daye de me wî zengîn kiriya û ji wê malê ku me daye de bi dizî û eşkere dinifiqênê. Ma ev her du hel yestewûne? Ma dibine weke hev? Ev ê ku kolê hineka bê û î bêqewet bê, î aciz bê û ev ê ku hurrê bi serê xwe bê û di bin milkê xwe de milkiyeta wî û esil ew e teserûfatê lê kê. Ma dibine weke hev? Na, nabine weke hev. Newlo. Ha êdî Xwe tane bê çima tênê? Yanî dibê van îlahê wey sixta, ev Rebbê wey sixta, evan taxûta, evan serok û mezinê ku wî ji xwe re dikine pêşîvan û hin qanûn û nîzamê wan qebûl dikin li xwe, ew bi xwe ebdê Xwedê ne. Ya ew bi xwe nikarin menfîetekê li xwe bikin. Kontrola asîmana û erdê, rizqê erd û asîmana ne destê wan de. Ya ku baran newê ew nikarin ji xwe re baranê bibarênin. Îdî wê çilo ji we re baranê ênin. Gava birçî bibin ku xwarin nebe nikarin xwarinê ji xwe re bên îdî wê çilo ji we re ênin. Gava nexweş bikevin nikarin xwe rehet bikin îdê çilo we rehet bikin. Gava av di qirka wî de bimêne nikarê xwe ji xenqandinê xilas bike îdê wê çilo we xilas bike. Gava qelbê wî bisekine nikare wê qelbê xwe bişuxilînê. Îdî wê çilo feydê li we bike. Gava em gurçikê wî ziwa bikin, gurçikê wî pûç bikin, Mîda wî xira bikin, kezeba wî xira bikin, fatereşka wî xira bikin, ziravê wî em xira bikin, rûviyê wî em xira bikin, qelbê wî em bidine sekinandin, çavê wî em kor bikin. Ew nikare menfîetekê li xwe bike, êdî wê çilo li we bike. Ava evan îlahê sixte weke evdekî bindest e. Û em serê xwe ne. Em baranê bibarên, em ê barên, nibarên, em nabarên. Esil em. Em dexlê şîn bikin, em ê şîn bikin, şîn nekin, em şîn nakin. Esil em. Ma dibine hev, weke hev, nabine hev. Elhemdulillahî hemd û pesn layiqê Xuda bi tenê ye. Yanî hemd û pesn ji wî tenê re ye. Lê belê bel ekseruhum la ya'lemûn lê zehfê însana vî tiştî nizanin kî go ez go hemd ji Xudê tenê re ye. Rabî çi dikin? Şirîka ji Xwedê re çi dikin? Hemdê Xuda nakin, pesnê Xwedê nadin, diçin pesnê qanûnê xwe didin. Divê demokrasî be tiştekî baş e. Divê demokrasî, özgürlük, însan heqlerî, eşitlik, wekhevî, azadî ev hemû vir in. Di qanûnê xeyrî îslamê de xweşî nîne. Pesnê demokrasiya xwe didin, pesnê layiqliqê didin, pesnê komunîzmê didin, pesnê sosyalîzmiyê didin. Yahu pesn ne layiqê vanan a. Pesn elhemdulîllahî. Hemd û pesn ji Allah tenê re ne. Çima hûn diçin pesnê qanûnê xwe û serok û mezin û taxûtê xwe hûn didin? Elhemdulîllahî mane wê ev a. Hemd ji Allah tenê re ye. Pesn layiqê wî ne. Hûn diçin pesnê qanûnê ku hûn çêdikin. Efemen yexluqu kemen la yexluq, Ê ku tişta dixuliqênê ma divê weke û yê ku tişta naxuliqênê. Ya Rebbê alemê kaînat xuliqandiye hûn çêkirine. Ela ye'lemu men xeleq, Ew ê ku tişta dixuliqênê ma bi mexluqatê xwe nizanê. Belê, weke yê ku ev telefon çêkiriya, ev qilîma çêkiriya, ev sinet û mekîne û cîhazê elektronîk ku çêkiriya, ew ji her kesî çêtir ji wî sinetê xwe fêm nake. Belê. Qilanma qilawziya wê jî hazir dike, lewra ji wê mekînê ji nava wê cîhazê fêm dike. Dibê ha ev mekîne halo tê şixulandin. Qilanma qilawziya wê jî ew hazir dike. Ew ji hemû kesî bêtir fêm dike. Haydî Rebbê alemê jî em însan xuliqandina, ew ji hemû kesî ji me çêtir bi me zanê. Naxwe qilawza ku Xwedê, qilanma qilawziya ku Xwedê ji me re şiyandiye ku Qur'an a, dibê ku em viya vê qanûnê bikin. Însan dibê na wela em vê qilanma qilawuzî, vê Quranê em qebûl nakin, ê dibê em ê ji xwe re qanûn û nîzam û sîstema derxin, bi navê layiqliqê û komunîzmê û sosyalîzmê û demokrasî û layiqliqê dibê em ê qanûna çêkin. Ê naxwe wextê ku te mekîneke elektronîk cîhazek te kirî, qilanma qilawuziya ku wê fîrmayê, wê şirketê, wê fabrîqê çêkiriya wê bavêje, tu qilanma qilawuziyeke wê mekînê hazir ke, wê mekînê Tu ji xwe re li gorî zanebûna xwe bişixulîne. Ka bê ma tê mekîna xwe şewitênê tê xirakê an tê ê çilo bê. Qanûnê beşerî bi kêrî beşera nayê. Qanûnê ku însanî ji bo yî xwe çê dikin kêr nayê. Huzûrsizî, bela, nexweşî, kuştin, fitne û fesadî jê çê dibê. Îro halê dinyayê çima dinya di vê nexweşiyê de ya? Dinya îro çima di nav kuştin û wehşet û û zulmê û filan û bêvanê de ya? Ji bo ku dinyayê dev ji qanûnê Xuda, dev ji şerîeta Xudê îdare bikin, yonetme bikin. Zafê însana vî tiştî nizane. Zafê însana dibê demokrasî, bê layîqlik, bê komûnîzm, bê sosyalîzm. Wa zarab Allahu meselen û Xwedê Teala dîsa meseleyek beyan kir ew çi ya? Meseleke dî jî wê ji bênê. Reculeynî, mesela du zilama. Ka bi xêra xwe wê klîmayê bigirim. Xwedê Teala mînaka du zilama tênê. Zilamek heye eheduhuma ebkemu Yek jê îlal e. Hê ji zikmakî ve hê ku ji diya xwe çêbûye îlal e, bêziman e, nikare biştexilê. La yeqdiru ala şeyin, qeweta wî bi ti tiştî nakeve. Ne tişta fam dike û ne kare bi miho bide fêmkirin. Yekî lal e. Yî însanek heye wilo û wehwe ew însan jî kellun ala mewlahu dibe bargiranî li mezinê xwe. Yanî ev ebd, ev zilamê halo ku îlal e, ne fam dike û ne dide fêmkirin. Ji mezinê xwe re, ji xweyiyê xwe re dibe bargiranî. Eynema yuweccihu, mezinê wî, seyîdê wî, berê wî bide ku derê, la yatî bi xeyrin, nikarê herê feydekê, menfîetekê ji wê dê bênê. Ya fêm nake, ez ê ji wî zilamî re ew ê ku di bin destê min de yekî lal e, ez ê tiştekî jê re bêjim here, here filan deverê filan tiştî bêne. Ê ji min fêm nake. Wê herê, wê ê cem te, wê daxwaza tiştekî bike. Ê êdî bi te nade fêmkirin. Ava tu feyde, tu menfîet jê çênabe. Erê. Ev mesela kafira ye. Yanî kafir weke wî însanê ku lal in, ne fam dikin û ne didine fêmkirin. Hel yestewî huwa, gelo ev ê halo ku lal bê, Qewet û taqeta wî bi tiştekî nakeve, ne fam dike ne dide fêmkirin. Ma ev û wemen ye'muru bil edlî ew ê ku emr û fermana bi edaletê dike, yanî yekî zanê biştexilê, emrê însana dike bi qenciyê, men'a wa dike ji xirabiyê, teşwîqa wa çêdike li ser qenciyê û wehuwe ala sîratin mustaqîm û li ser rêke rast e. Ew jî mesela êdî bawermenda ye. Ma ev her du dibine wek hev. Yanî yekî lal heye û yekî bi ziman heye. Yekî bê ziman e û yekî bi ziman e. Ev ê bi ziman î li ser riya rast e û emrê bi edaletê dike û ev ê lal ne fam dike û ne dide fêmkirin. Ma dibine wek hev? Na. Hayrî musliman û kafir jî nabine wek hev. Bawermend ê ku îman û bawerî bi Rebbê xwe aniya, Rebbê xwe nas dike, zanê ji kûdê hatiya, kê wî çêkiriya, çilo çêkiriya, ji bo wî çi çêkiriya, wê herê kû dirê piştî mirinê û qanûn û nîzama ku Rebbê wî şiyandiye fêm dike, nas dike, zanê û biya wê dike. Ev yê bawermend e, ev ê ser riya rast e û ev ê ku Î kafir bê. Weke yekî lal a, ne tişta fam dike û ne kare tişta bide fêmkirin. Ma vêga evan kafir a. Evanê ku îman û baweriyê bi Xwedê nayênin, îro dewletê Ewropayê, dewletê Amerîka, Îsraîl ma nabêjin divê em ê daîm Birleşmiş Milletler, NATO, Ewropa, Amerîka, evan dewletê kafir a Îsraîl her tim ne behsa dibê însan heqlerî, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dibê na ez ji te re bêjim eşitlik, özgürlük, demokrasî. Her tim diçin bi welatekî mislimanan re herbê dikin, gotin ku em ê demokrasiyê bine Afganistanê. Ku em ê însan heqlerî, özgürlükê em ê bine Afganistanê. Ev hîvdeh hîjdeh salên wan e ku di Afganistanê de ne. Ji kuştinê pê ve çi birine wê dirê? Ev 17 sal in Amerîka di Iraqê de ye, di Afganistanê de ya, ji kuştinê û ji talankirinê pê re çi bire wê dirê? Petrola wir, madenê wir hemû ji xwe re birin. Amerîka got ez ê herma Iraqê. Got ez ê li wê derê ozgurlikê çêkim. Ez ê li wê derê însan heqlerî çêkim. Ez ê li wê derê edaletê ênim. Ji hingî ve çi aniye wê derê? Petrola Iraqê hemû ji xwe û Îsraîl re bir û ji kuştinê û ji tecawizê û ji wehşetê û ji talankirinê pê ve Amerîka bi çi bire wê derê? Amerîka dewletê Afrîkayê ji xelayê û ji îşxalkirinê pê ve çi anî serê wan? Mesele dibê em qenciyê dikin. Ava umme êdî em misliman avey wa êdî navê me jî misliman e em bawer dikin bi wana. Em ji wan bawer dikin wî de em xwe diçin bi dûvê Amerîka digirin, em xwe bi dûvê Îsraîl digirin û em qanûnê Ewropayê têne nav xwe de û em dikevine binê NATOa wê de û êdî NATO berê me bidê kû dirê, Amerîka wê herê birayê me yê Afganîstana bixê, wê bakê dewletê a NATOyê dewletê misilmanê ve heydî alî min bikin. Wê herê li Libya bixê, wê dewletê NATOyê alî wê bikin. Çû li Iraqê xist, dewletê NATOyê alî wê dikin. Çû li Qorayê xist, 60 70 sal berê çû li Qorayê xist, bakire dodê mislimanan got werin alî min lêxin. Heroj rojan ku NATO ava bûya, dewletê Amerîka û Fransa vanê di binê NATOyê. Wê herin bela xwe li dewleteke mislimana bidin û yê bakine wan dewletê dê mislimanê be heydî hewalan yê xwe ji me re vekin, eskerê xwe bişênin alî me û ne di binê NATOyê de ne. Mecbûr in. Me xwe bi NATOa wa girt, êdî xwe Teala jî ha li weke Lîbyayê, weke Sûrî, weke Iraqê, weke Afganistanê û êdî siba dora me, siba dora yekî din wê wilo ênê nav me jî. Ev cezayê wê ye ku xwe Teala êdî zalimê wilo bi ser me de musallat kirin. Welîllahî geybu semawatî wel erdî. Xeyba asîmana û ya erdê, yanî tişta di erd û asîmana de ya nelberçav, tişta nexuyayî hemû ji Xuda re. Yanî Xwe Teala tiştê asîmana û erdê hemû a zanê. Tiştê ku ji me ve nexuyaya hemû di destê Xwedê de ye. Wa ma emru saeti illa kelemhil basarî. Emr û ferman û îşê qiyametê nîne îlla weke çavniqirandinekê ye. Lemhul basar yanî ku çavê xwe bigirê û vekê. Ewlo çavê xwe niqirênê. Yanî bê çavniqirandin çiqasî wilo rehet a. A wilo çavê xwe biniqirênê. Haydî emrê qiyametê jî wil qasî ye. Ew huwa aqrebu û jê zûtir jî. Yanî rakirina qiyametê, îşê qiyametê û saxkirina miriya û hesab û kîtab û sîrat û mîzan avane hemû li ba Xuda weke çavniqirandinekê ye. Çavê xwe biniqirênî. Weke ku em jî me tê niha serê kêlîkê çavê me tê girtin tê vekirin, dilopitê û jê nêzîktir jî. Gava Xwe Teala tiştek xwest ku bibe, dibe kun feyekûnu, bibe û ew jî dibe. Înne Allahe ala kulli şeyin qedîr, muheqeq qeweta Xuda, taqeta Xuda li ser hemû tiştî dikeve. Ev çi? Wallahu exracekum min butûni ummehatikum. Xwedê Teala win însan ji zikê diya we we derxist. Xwedê Teala win ji zikê diya we we derxist. Û la te'lemûne şeyen û hal û kownê we jî we ti tişt we nizanîbû. Wexta ku Xuda win ji diya we win derxistin anî dinyayê, We ti tişt we nizanîbû. Zarokeke ku nû çêdibê tiştakî zanê, tu tiştî nizanê. Lê îdî Xwe Teala çi kir? We ceale lekum-s-sem'a. Xwe Teala guh ji we re çêkir. Hê wine di ûrê diya xwe de bûn, Xwe Teala guhekî we çêkir. Wel ebsara û çav Xwe Teala çêkir. Wel efîdete û qelb çêkir. Ji bo çi? Leallekum teşkurûne. Deqena ku hûn şikrê Xuda bikin û hûn îman û baweriyê pê bênin û hûn jê re teslîm bibin. Ew tovê bav di malzaroka dê de hate rijandin û xilas. Kê ew tov bir gihande hêka dayikê? Kê bi dîwarê mal zarokê ve zeliqand? 40 rojî avek, dilopek av bû. Piştî 40 rojî bû av û xwîn tevlî hev. Piştî 40 rojî dî bû qetek goşt. Piştî 40 rojî dî ew qetê goşt bû hestî, bû îskelet û goşt lê hate kirin û heta ku êdî di şeş heyva de, di neh heyva de û êdî timam dibê. Gelo wî bavî û wê jin û mêr Ew çavê zaroka xwe ku em ê çavê zaroka xwe halo çêkin, em ê guhê wî çêkin, em ê qelb pê vekin, em ê kezebê pê vekin, em ê rûviya pê vekin, em ê gurçikê pê vekin, ha bila birhê wî halo bin, ha bila dinanê wî halo bê, ha bila lêva wî halo bê, ha bila telîkê wî halo bin, ha bila rengê çavê wî halo bê, ha bila bi vî şiklî bê, bi vî rengî bê, qama wî, bejna wî bila halo bê, reş bê, spî bê. Gelo wî jin û mêrî? Ev profîl, ev format danê de na. Xwedê Teala ev çav û guh û qelb da we deqene ku hûn şikrê Xuda bikin. Lê belê hûn radibin û çi dikin? Hûn nankoriya Xwedê Teala dikin. Bi vî guhî, bi vî çavî, bi vî qelbî îdî hûn tişta dielimin. Ewil we nizanîbû ku Xwe Teala guh nedabane we û çav nedabane we, we ti tişt we nizanîbû, we fêm nedikir. Qelb nedabane we fêm nedikir. We nizanîbû mesela însanekî ku bi korîtî î kor e û hate dinyayê. Ku Xwedê çav nedabanê de î kor e û hate dinyayê. Hêj zikmakî ve î kor bê. Ew ê renga nas bike, renga nas nake. Nizanê reng çi ye. Renga fêm nake. Renga nizanê nas bike. Go xwe Teala guh nedabiyê da ew êdî denga êdî go deng neçê de ji xwe êdî tiştekî fêm nake. Qelb go nebane dîsa fêm nedike. Eva bi wasîta qelb, wasîta çav û wasîta guh êdî ilmê wî zanebûna wî çêdibe. Deqene wî şikir bikin lê belê we qelîlu min îbadiyê şekûr di ayeteke dinê de Xweda Teala dibê ebdê min e ku dişikirên in, ebdê min e ku şikrê min dikin ew jî hindik in. Di sûretê Tebarekê de Tebarekellezî biyedil mulk sûretê Mulk di wir de jî Xweda Teala behsa çav û guh dike dibê çi? Dibê qul dibêje, Huwellezî enşe'ekum, Ew Xwedayê ku hûn ji tunebûnê çêkirine. We ce'ele lekumus-sem'a, Xweda Teala guh daye we, wel-ebsare û çav daye we, wel-ef'idete û qelb daye we. Qelîlen ma teşkurûn, Hûn çiqa hindik şikrê Xweda dikin. Yanî Xweda Teala ev her sê alet dane we ku hûn şikrê Xwedê bikin. Lê belê hûn şikir nakin. Hûn hindikî şikrê Xwedê dikin. Yanî heq e ku êdî hûn îmanê pê bênin, qanûna wî qebûl bikin, dînê wî ji xwe re qebûl bikin, emr û fermanên wî qebûl bikin, îlahtiya wî tenê, rebbîtiya wî tenê qebûl bikin, van îlahê sixte, va rebbê sixte, va qanûnê beşerî, van taxûta hûn red bikin, înkar bikin, hûn bi wa kafir bibin. Şikir ev a. Şikir ne ew e îleh tu bi devê xwe tu bê ya Rebî şikir ji te re bê. Şikir ew a van nîmetê ku Xwedê daye te tu di cihê wê de tu bişixulînî. Ev çav daye te di rizaya Xwedê de bişixulîne. Ev guh daye te di rizaya Xwedê de bişixulîne. Ev qelb û mîjî daye te di rizaya Xwedê de bişixulîne. Ev dest, ev qewet daye te, ev beden daye te di rizaya Xwedê de bişixulîne. Wexta ku tu herî di elehiyê Xwedê de tu bişixulînî, di neyartiya Xwedê de tu bişixulînî, ava te şikir nekir, te nankorî kir. Elem yerew, ma qey însan ji xwe re namêzênin île teyrî, bal wan teyrika, ku ew teyrik musexxeratin fî cewwi semaî, di wê valayiya asîmana û erdê de a musexxer in, diçin û tên, difirin. Bi rehetî difirin û diçin û tên. Ma yumsikuhunna, wan teyra zetim nake îllallah ji Allah pê ve. Yanî kî wan li asîmana zetim dike ku nahêlê bikevin, ava ku pirtê xwe digirin û divekin, pirtê xwe gah wê bigirin gah vekin. Ew girtin û vekirin bi wê îdî li asîmana disekinin. Kî wa didê sekinandin? Ji Allah pê ve kes nikanê wa li ezmana bidê sekinandin. Niha em îro nikanin he he a vê zerkê ka li hewayê bide sekinandin. Havê kaxizkê kel hewayê bide sekinandin. Em nizikarin. Îro ev teyara ev teyara li asîmana diçin. Ev teyara helîkoptêr li asîmana disekinin. Mezin e bi çiqas sineet, teknolojî ku tê de heye, bi wê mazotê, bi wa dînemoya, bi wa matora, bi wa pîlota, ewqas sineet û cîhazê ku Xwedê Teala dîsa dane me, em wa peve dikin heta ku em wê li hewa dihêlin. Ê ka êdî çima ew teyare bê pîlot, bê wê matorê, bê wê dînemoyê xwe, bê wê benzîn û mazota bê çiya, bêy wa sineeta, Li hewayê nasekinê, lê çima ev teyr êdî li hewayê bisekinin bê kontrola Xwedê Teala? Ji xwe ev teyare jî li ber wan teyrikê ku Xwedê Teala teyrê ku difirin li ber wana çêkirin. Bê çawa ev teyara ku însan çêdike bi sinetekî li hewa disekinê, ev teyr jî bi wê sîstema ku Xwedê çêkiriye li hewayê disekinin û ji xwe me jî me li ber ê Xwedê Teala însana li ber ê Xwedê çêkirin. Inne fî zalike le ayatin li qewmin yu'minûn Muheqeq di va tişta de ayet û ders û îbret hene ji kê re? Qewmekî ku bawermend be. Dîsa di sûretê Nebe de eynî behsa teyrika dike ka em wê jî em bêne bîra xwe ewelem yerew île teyrî fewqehum safatin ve yeqbizne ma yumsikuhunne illa rrehman. Ka li ku de dibêje? Nebe Yasîn aleyhisselam. Awelam yeraw ila tayri fewqehum safat ve yeqbizne ma yumsikuhunne illa rrehman innehu bikulli şeyin basir. Emmen haza lezî huwe cundun lekum yensurukum min rrehman inil kafirune ha ava ye. Sûretê Nebe yanî sûretê Mulk, sûretê Tebarekê ku dibêjin, ayeta nozdeha. Xwedê Teala dibê Ewelem yerew île teyrî fewqehum Ma qey însan ji xwe re namêzênin wan teyrê ku ser ware ne, ku ew teyr jî saffatîn ku pirtê xwe wilo divekin ji hev. Pirtê xwe divekin we yeqbîzne û pirtê xwe digirin. Geh divekin geh digirin. Pirtê xwe geh divekin û geh digirin. Ma yumsikuhunne illa-r-Rehman Ji Rehman pê ve kes wa teyra li hewa nadê sekinandin. Innehu bikulli şeyin basîr Muheqeq Xwedê Teala hemû tiştî dibînê. Yanî di bin kontrola Xwedê Teala de Ew teyr li hewa disekinin. Weke niha tê ev mekînene nû derxistine dê dêron e çi ya? Dron. Dron. Ev teyare û ev dronê piçûk, mekînekine piçûk dron in. Derxistina li vê dê qomanda destê wa de ye. Ew li piçûçik in. Û dişene hewayê destê wa de ye wa didine. Mesela kontrol vê dê din destê wa de ye. Û êdî kamera jî ba bidikin û êdî li devera digerê. Abê çilo ew mekînek li vê dê bin kontrola yekî de ye, xwe teala dibe ew teyrê asîmana jî di bin kontrola min de ne, di bin çavê min de ne. Yanî ez wa dibînim, ez wa kontrol dikim haya min ji wa heye û hemû tiştî jî, ne va tişta hemû tiştî jî xwe teala dibînê. Ha dibe qewmekî Di va tişta de inne fî zalike le ayatin, ha di va tişta de ayet û îbret û ders hene ji kê re? Li qewmin yu'minûne, qewmekî ku ji xwe re îman û baweriyê pênê wê ji xwe re îbret bistênê. Lê ku îmanê neyênê ê va tişta weke ku çîroka jê re bêjin. Belê. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemîn Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re min ku Rebbê alemê ye.